Mihemed Mele Hisên im, Rêveberiya Şerîka Obêkis. Di destpêkê de me em wekî jinê malbatê me em lev kom bûn, me planek da pêşiya xwe ew jî me got em dixwazin şerîkekê vekin, ew şerîk ew şerîke jî ew kompanî îdara wê jin bê. Ji ber ku jin rola wê pir girîng e di jiyanê de, ne tenê girêdayî mal û karê malê û mijûliya malê ye. Helbet karê karnî cuda bike û kiriye jî û rola wê pir hatiye xuyanîkirin di jiyanê de. Wekî em bê hem nifşa jî ava dike hem jî karê derve jî dike. Ji bo wê jî me ev kompanî ava kir di yanî em jin in yê ku em îdarê dikin. Me got Kompaniya me jî xebatên cuda cuda dike, xizmetên cuda cuda dike. Me xwest em çinî çala di Qamişlo de pêk bînin ku berî ana hîn çênebûbin. Awaya jî xizmetên xizmeta gihandina gihandina telebiyata ev ya weke delivery tê nîşandan. Hem xizmetên din jî hene wekî îdaret merafiq ji cê re tê gotin. Di îdaret merafiq de gelek beşan dihewîne ew jî girîngî me daye kehrebasiyana wê. Helbet hedaiq, parkat, çandinî, xwedî derketin li çandiniyê, li xwezayê. Me got siyana mala, paqijkirina wa, tazîl, mûnet ev ya gelek beşê îdaret merafiq hene û lê belê me xizmetên ev xizmetê me pir pir rola xwe lîstin û basma xwe dane di Qamişlo de. Me şehn jî dest pê kiriye û şehna me jî ji destpêka avakirina kompaniye ji xwe me ji 2012 de plana wê hebû, 13 me vekir. Me got şehn jî heye hem di hundirê Qamişlo de û Rojava de û hem dervey Qamişlo jî yanî welatên derve jî yanî di Sûrî û welatên dervey Sûrî derdora Sûrî de em xwe digihînin wa deran. Me rolê wê pir tê xuyanîkirin di Qamişlo û derdorê. Di vê kampaniyê de karmendin hene. Sereke me got jin ya ku îdare dike ew jî ez im. Ya ku îdara malî dike ew jî jin e. A ku ser teswîqê disekinê ew ya jî jin e. Di heman demê de ya ku telebiyatê sibeha yan jî werdiya sibeha pêk tînê ew ya dîse jin e û Helbet mêr jî cihê wa û rola wa heye di vê kompaniyê de. Ewaya jî rola rolên giring dilîzin di kompaniya me de. Me got di vê kompaniyê de nêzî 15 heya 16 malbat xwe jê xwedî dikin û hêviya min ew e jin ne tenê me got di derbarê malê û mijûliya malê de mijûl bibe lê wekî wekî çawa me gavek avêt ew jî gavnê firehtir bavêjin û rolekî bidin jiyanê û hêviya min ew e ku her kar li pêş bê û karê me jî li pêş bê û saeta we xweş.